حم ji Xuda re bin bêhijmar salat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Gelî xuşk û birayê Müslüman, em di mehek mübarek de ne, em di meha Remezanê de ne, çawa tê gotin got meha Remezanê sultanê yazde mehayê, yani 11 ayın sultaniyê meha Remezanê. Malum e ve tevayê gelî xuşk û birayê Müslüman, çawa got em fitara xwe vedikin, ya piştî terawîha herhangî ya ji piştî Megrib heta sihûra heta goberî ezana sibê bê xwandin em niyeta xwe tînin bi vî şiklî. Em dibên ez îşev bi niyetim sibê radin bi rojî me rojiya ferza meha Remezanê ji bona Xudayê Teala. Wê niyeta em tînin yani em xwarin û vexwarinê em terk dikin piştî ezana sibê heta ezana Megrib. Li belê aynê zemanda gelî xuşk û birayê Müslüman. Çawa Resûlê Xuda dibê hinekî însan hene. Dibê ji rojî girtina wan sadece birçîbûnî û tîbûnî ji wan re dimîne. Xuda me re muhafeze bike. Yani tu xêr êvarî wextê got fitara xwe vedikin, tu xêr ji wan re tuneyê. Halbikî Resûlê Xuda gelî xuşk û birayê Müslüman. Di hedîsa xwe de gotiye du wextê kêfxweşiyê ji însanê bi rojî re hene. Yek ji wan wexta gotî wextê Megrib got fitara xwe vedike, heqet wextê got Megrib dibe me re fitara xwe vedike tam bi xurûbê re me re bê wa wext qediya wa kêfxweşîkek tê me re gelî xuşk û birayê Müslüman ew jî alametê îmanê ye. Esil gotî kêfxweşiya mezin ji însanê bi rojî re roja qiyametê wextê got leqayê Rebbê xwe dibe, wextê got xêra rojiya xwe bê hîsab distîne di deriyê reyan re daxilî cennetê dibe, Xuda bi nisîbê me we teva ke gotî esil kêfxweşiya mezin wê çaxê ye. Maalesef çawa hedîsa Resûlê Xuda gotî gelekî însan hene ji rojiya wan sadece birçîbûn û tîbûnî ji wan re heye, yani ra qiyametê tiştek ji wan re tune. Tiştê ji me re lazim jî gelî xuşk û birayê Müslüman ra qiyametê ye. Nexwe êvarî wextê got me niyeta xwanî gelî xuşk û birayê Müslüman. Aynê zemanda gere em vê niyetê jî bênin. Em bên ez bi niyetim ez rojiyê digirim ez ji munafiqtiyê heşa. Ez nema kîn û buxda birayê xwe Müslüman dixim qelbê xwe. Ez bi niyetim ez nema kesî dixapînim, ez nema xerabiyê bi kesî dikim, ez nema izyet didim kesî, ez nema qelbê kesî dişkînim, ez bi niyetim. Berî got em ji xwarin û vexwarinê xwe muhafeze bikin di rojiyê gelî xuşk û birayê Müslüman, gerek em xwe ji van tiştanîhanê jî muhafeze bikin. Gerek em bên ez bi niyetim ez nema dedîqod û fesadiya birayê xwe Müslüman dikim. Gerek em bên ez bi niyetim ez nema dilê birayê xwe Müslüman dişkînim aqrebayê xwe en ê got em ê dilê wan xweş bikin dest pê bikin ji mala xwe. Eger got dê û bavê me li heyatê bi êwan ê kufleta xwe ê zarokê xwe wiha renge ew jî li heqê me diwere, gerem em kes dilê kesî neşkînin gelî xuşk û birayê Müslüman. Malûm e en şexaliya tiştê got me re pê dêşe, şexaliya nexweşe got me re ji hev re bike gelî xuşk û birayê Müslüman. Dibê ji hekîmê Lokman pirsîne, nexweşek birin cemê, piştî got tedawiya wî kirin û pêvtir, got ka ji me re bêje çi xwarin ji nexweşê me re serbest e, çi jêrê yasax e. Dibê hekîmê Lokman gelî xuşk û birayê Müslüman got temamê xwarina ji nexweşê we re serbest, ştegaliya nexweş jêr yasax e. En tiştê mühîm got ji nexweş re moral e gelî xuşk û birayê Müslüman. Ji ber wê yekê divê meha mübarek de gerek em niyetê bînin em bên artık temamê tiştê xerab em xwe dûr dikin gelî xuşk û birayê Müslüman. Xudayê Teala dûrkirina ji wan tiştana, Xudayê Teala muhafiza me we tev dibike, got em qelbê kesî neşkînin, got em izyetê li kesî nekin, ji bo got roja qiyametê wexda got em leqayê Rebbê xwe bibin, em mukafata rojiya xwe bisînin, em kêfxweş bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de
سلام خدا برکت خدا لسر وبه.